Belê gelek sedem hene ku derûna mirovekî têk biçe, yek ji wan jî rewşa aborî ye. Dema ku rewşa aborî ne cîgir be, dema ku debara jiyanê zehmet bibe, bi taybetî ew kesên ku barê malbatê li ser pişta wa ye, di aliyê derûnî de têk diçin. Di meselên aborî de jî deyn gelekî pişta mirov dişkînin. Deynê bankeyan li Tirkiyê gelekî zêde ango ew hemwelatiyên ku deyndarê bankeyan in hejmara wan gelekî zêde bûye ji ber ku li wir sîstema krediyê heye. Tu dikarî krediya ji banka wergirî debara xwe pê bikî mehane yan jî pê xaniyekî bikirî otomobîlekê bikirî piştre li bankeyan vegerînî. Ew ê ku nikarin deynê xwe vegerînin jî hejmara wan zêde bûye, em ê niha li vê derê nîşan bidin. Dosyeyên deynan li bankeyan 1.7% li gorî par zêde bûne, gihîştine 42.2 milyon dosye ango hema bêje derdora 50% xelkê mirov dikare bibêje deyndarê bankê ne û dosyeyên wan li cem bankeyan hene, deynê wan heye, divê deynê xwe vegerînin. Ew ê ku nikarin deynan bidin 92% zêde bûye rêjeya wan, deyn jî 539 milyar lîreyê Tirkî ye ku dike 16 milyar dolarên Amerîkî. Ev qas deyn di ustê welatiyan de ye. Deynê krediyên şexsî me behsa wan kir. Krediyên şexsî çi ne? Meh bi meh banke li gorî mûçeyê mirov krediyekê dide mirov, bi wê krediyê tu wê welatiyê dikarî dagirî. Eger mûçeyê te têrê neke, tu bi kerta krediyê hem dikarî debara xwe bikî, hem jî krediyekê ji bankê bistînî, xaniyekî pê bikirî yan otomobîlekê pê bikirî, debara xwe pê berdewam bikî, ewana jî gelekî zêde bûne. Weke rêje 44% zêde bûye ku dike 4.7 trilyon lîreyên Tirkî, 120 milyar dolarên Amerîkî. Xelk deyndarê bankeyanin krediyên şexsî wergirtine, lê gelek ji wan jî nikarin wan krediyan bidin. Krediyên bazirganiyê jî hene, derveyî ên şexsî, ew jî 41% zêde bûne li gorî berê, dike 15.7 trilyon lîreyên Tirkî ku ew jî 350 milyar dolarên Amerîkî dike. Bi awayekî giştî xelk gelekî deyndar e. 20.4 trilyon lîre deynê bankeyan li cem xelkê ye, bi giştî 500 milyar dolar e. Ev tablo ango ev amar nîşan didin çima rewşa xelkê di aliyê derûnî de jî têk diçe ji ber ev qad deyn hene û nikarin bidin.